لە شامێ دەستەیە خێرخواز ئا لە هەوەرچوونێ یا گەلێ فلەستینی بە ئالیکاریە دەستەیە لە هەوەرچوونێ یا جیهانیرە ئالیکاریên ku ji peydeviyên jiyanê pêk tên li ser sivîlên kampa Yermûkên koçberî bajarokê yelda bûne belavkirin. Li aliyekî din li bajarokê Bebîla jî kampaniya Wefa ya Ewropî serlikên xwarinê li ser koçberên kampa Yermûk belavkirin. Li Helebê û piştî ku firokeyên rejîmê nexweşxaneya Saxûr topbaran kirin û gelek ziyanên maddî li wir çêbûn, rêxistina bijîşkên bêsînor li ser rawestandina karê nexweşxaneyê hişyarî da. Herûsa rêxistinê diyar kir ku hemî çalakiyên bijîşkî yên operasyonên canî hatin rawestandin û da zanîn ku vê nexweşxaneyê di meha avdarê de bêtirî 10,500 nexweşk derman kirin û bêtirî 300 operasyonên canî pêk anîn û ev nexweşxane pirî giring e ji sivîlên bajêr re. Di mijareke din de polîsên berava Tirkî di dema Bûrî de bêtirî 636 koçber ku ji nav wan 400 kesên Sûrî bûn ji bin avkirinê rizgar kirin. Herûsa nivîzgeha serokê herêma Ezmîrê ya Beravî di daxuyaniyekê de ragihand ku di hefteya Bûrî de bêtirî 400 kesên koçber yên Sûrî di deriya Îcê de ji bin avkirinê hatin rizgar kirin û yên din ji Iraq, Efganistan û dewletên Efrîqya bûn. Li aliyekî din di mijareke ramyarî de balyoza Amerîkî ya NATO'nên Yekbûyî Samantha Power ragihand ku problêma Daişê li Sûriyê bêketina rejîma Esed ji desthilatiyê çareser nabe. Herûsa Samantha di hevdîtinekê de li gel televizyona BBC diyar kir ku serokê Amerîka Barack Obama bawer dike ku ketina Daişê bi rejîma Esed ve girêda ye û da zanîn ku divê ku Îran û Rûsya dev ji piştgiriya rejîma Esed berdin.